Melek Akarmut bişbandina listikvan û modelîsta cîhanê abinav û deng Marlê Morlovê ve bûye meşhûr. Li bajarê Mêrdînê jineka binavê Melek karê firotina sabunan dike. Bi fîzîka xwe dişibe aktrîsta Amerîkî stêrka Hollywoodê Marlê Morlovê. Jina binavê Melek ve eslê xwe ji bajarê Afyonê ye. Ji ber karê mêrê xwe hatiye Mêrdînê û li vê derê bicih bûye. Melek 44 salî ye, karê sabûnê dike. Bi terza xwe ve dişibe aktrîsta navdar. Ji ber şibandina Marlê Morlovê navê marqeya xwe a sabûnê jî kiriye Marlova Mêrdînê. Di derbarê şibandina Marlînê de dibêje Marlê Morlov jineka ciwan e. Tabii ki ben kendim fark etmedim. Ben bilmiyordum dedim ya, tanımıyorum. Ez kê xweşim ku dişibim jineka rind û xweşik. Ez êdîn bûme Marlê Morlova Mêrdînê û Tirkiyeyê. Karê sabûn firoşî dikim. Min merqeya xwe çêkir. Xelk ji ber karê min ne, ji ber dişibim Marlînê tên dikanê min û bi min re sûreta digirin. Her wiha ez sabûn jî difiroşim. Ji şibandinê jî kê xweşim. Dünya basınına çıktığımda dedim ne kadar şanslı bir insanmışım dedim. Melek Akarmut amaje dike ku ji ber şibandina Marlînê ji welatên Herêma Kurdistanê, ji Iraqê, ji Îranê û ji welatên Ereb gelek kes serdenavî dikin û pê re sûreta digirin. Melek piştî şibandina lîstikvana binav û deng stranekî jî gotiye û klîbek jî kişandiye. Heman demî de sabûnê Mêrdînê jî li Mêrdînê difiroşe. Ji pereyê ku ji firotina sabûnan bi dest dixe, pisikan jî xwedî dike. Bi taybet jî li piskên li nava bajêr xwedî derdikeve. Sokakta yürüdüğümde zaten bir adım atamıyorum. Dema ez li kolanê dimeşim hemî çav li ser min in. Min êdin nas dikin. Bi heyranî li min dinêrin. Ez ji vê yekê kêxweşim. Min merqeya xwe jî çêkir. Navê sabûnên min jî Marlê Morlov e. Ez minnettarê Mêrdînê û Marlê Morlovim. Bi saya wan merqeyekê min çêbû. Bi saya wan pere jî qezenç dikim. Armanca min nasandina sabûnên Mêrdînê li hemî cîhanê ye û xwedî kirina ajalên bêxwedî ne. Mutluyuz böyle. Li dikanê Melek Akarmutê de xeynî sabûnê kolanî jî tête firotin. Li ser şûşeya kolanî jî sûreta wê heye. Hemî diwarê dikanê xwe jî bi sûretên xwe xemlandiye. Welatiyên ku tên dikanê wê ewlî sûret pêra dikişînin, sohbet dikin, dûvre sabûnên wê dikirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Mêrdîn.